Niha dibêje kevirê nav birincê bineqîn wiha gotiye, wekî tê zanîn birinc li Mêrsînê li bendera Mêrsînê hatibû desteserkirin, bi dest danîbûn ser. Temaşevanê ce 23,000 ton bû ev birinc. Niha dibêjin 8,000 ton li piyasê hatiye belavkirin. Gelo bi eslê vê birincê hatiye lîstin nehatiye lîstin. Wezîrê Çandiniyê Mehdi Eker dibêje tiştekî wisa tune yê, lê belê Wezîrê Gumrikê Hayatî Yazıcı dibê piştî Mêrsînê Tekîrdayê jî birinc eslê birincê hatiye lîstin û niha li piyaseyê mela demê çawa bikin em ê birincê nexwin em ê çi bikin? Belê lê belê ji bo aliyê herêmê ziba pirsgirêkek wiha tune yê birinca Qerecdax. Ez bawer nakim behsê wê jî hatim lîstin. Ji xwe li herêm ji wê derê dikire birinca xwe. Bawer bike em vê xeberê dixwînin Qerecdaxê çi dibêjin tu can dibe ne xema me ji xwe birinca me heye dibêjin. Belê. Dibêjin ev xeber ji bo me ne muhîm e niha her du wezîr hatine hemberî hev. Wezîr Mehdî Eker li ser disekine dojî daxuyaniyên wî derheqê vê yekê de derket ber çapemeniyê. Got be welatiyê me bila bi dilrehetî vê birincê bixwin lê belê digel van daxuyaniyan ji ber ku wezîrê Gumrikê Hayatî Yazıcı got bi eslê wê hatiye lîstin, herî dawî jî li Tekîrdayê derket. Mêrsîn li ku, Tekîrda ku. Piştî vê yekê ez bawer dikim dilê welatiyan rehet nebûye bi van gotinên Mehdî Eker hina jî qisawet berdewam dike. Em vê yekê jî bîr bixin hûn ê çawa bikin ez jî nizanim min doh gotibû birinca vekirî divê mero nekire ew merqeyên ku hûn baş zanin û hûn bi wan amin in divê hûn di vê rojên niha de bikirin ji xwe ji bo Qerecdaxî pirsgirêkek wisa tune ye ger hûn birinca Qerecdaxî bikirin Ji xwe wê hûn ê bi dilrehetî bixwin em reklama wê birincê jî bikin ji vir û rojnameya Vatanê em berdewam bikin.